Roja bîstê Rêbendanê Serokerkanê Artêşa Tirkiyê biryar da êrişa leşkerî bibine ser bajarê Efrînê li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê. Bi heceta hebûna Yekîneyên Parastina Gel li Efrînê û parastina hêla sor ya ewlekariya neteweyî ya welatê Tirkiyê. Efrîn bû bû agir. Yekîneyên Parastina Gel û nişteciyên sivîl yên navçê karîn ji bo dema 51 rojan rûberûyî hêzên Tirkiyê bibin. Eva hotî me kirda ku mehukê. Di dema şer de û di encama bombebarankirina balafirên Tirkiyê de gelek kuştî û birîndar çêbûn û şêniyên bajar û gundên derdora wê koçberî Şehba, Kobanî, Qamişlo û Hesekê bûn. Hinek ji wan jî berê xwe dane Herêma Kurdistanê. Efrîn êş e. Efrîn dikeve bakurê Sûriyê, hevsînorê wîlayeta Hatay li başûrê Tirkiyê ye. Hejmara nişteciyên wê jî milyonek kesî zêdetir e. Pirek e ji bo gihiştina bi Derya Navîn. Roja hejdeh Adara 2018 artêşa Tirkiye û Artêşa Azad ya Sûriyê derbasî nav bajarê Efrînê bûn û dagîr kirin. Heyata me çû. Dagirkeriya Tirk bi îlankirina hemleyê ku navê wî kirin şiqina zeytûnê. Mitfeiyê avêtin me. Mitfeiya wa dişuxulîn û teyarê wa dişuxulîn. Çi qasa zor û zehmet hat ser me em derneketin. Heger em ketin qabo em ketin bin erdo. Zorê me berbero, qêrqêro, me canê xwe dev xwe kir. Me got heva êkêl dibê ekêl ye pekê xim. Li me deniyo naxê. Vana ji bo şerekî hatine, bê şera jî meselen gotin em bo YPG, YPJ hatine, ne rast van. Em ji gundikî diçin gundikî. Em ê hirû bihatana û zatinî ge di sermê de bû jî dinê sar bî. Em dihatin heta cîk me didî û em diketinê û me pak dikir û sobe der direkiban, qesfeyê dîsa bihatana em ê biçûna cîkî din. Zehmeti me pir didî. Em yanê çor pênc mulbet em gî dibin û ew ê dobîn û kolê min jî zotir di cephê dobî cepho xwe bernado. Pênc şeş rojan av nedî, me nan nedî. Yanî pir zehmetikî, pir zor me dî. Û milet heya niha wir yanî pir tengê de ye. Yanî êşek, êşekê miletê Efrînê diyê kesî nedî yanî. Yanî çawa dewleta Tirk bi vê hêza xwe yî mezin Di bin bê çavên vê cîhana ku nav li xwe dike azad, êrîşî ser devereke aram dike. Malbata Şervan qurbaniyê şerê Efrînê û malwêraniya cengê ye. Tevî derbêderî û koçberbûna dayîk û bavê Şervanê 26 salî ji ber bombebarana balafirên şer yên Tirkiyê piyên xwe ji dest dane. Ew nişteciyên gundê Raco yên nêzîkî sînorê Tirkiyê ne. Vêga li bajarê Qamişlo koçber in. Ez û hevjîna xwe em rabin çûn mala xalê xwe. Heft heşt kîlometre ji me ve dûr e. La kurik jî ser dîkanê ma. Em li hundir rûniştin wek me niha me ser kir deng bi derî ket. Wele me derî vekir me ser kir dinya xirab bû. Ser reco. Em derketin derva welo me nirî reco xuya natî. Ji duman û ji ax û reş û balafir wilo hala darin ser û ser reco û lê didin û lê didin. Em rabûn me got em herin em vegerin mal ez û hevjîna min û birê min va seyare li cem wî bî. Min got em veger malê em herin çîk mûnetê xwe malê bînin. Manê em em bixwin. Min got em hûdaka xwe jî kirî kin em ê tê de rûnin. De gava gem ji re jû derketin me got rojek du du sê çar yanî ê derbas bê yanî me nizanî vê vê şera me kinikê vê. Hat birê min hat hevjîna min hîna û em hatin seyare nîştin em em hatin Efrînê. Em ê tên Efrînê yanî 150 metre em ji navbera Rec û em der neketin û teyareyê dîsa li me da. Teqînek hat yanî wek di hundirê min de yanî êşek çêbû. Wê demê avê li birê min xist destê wî çû di vir re Şehbayê li lingê pîreka min va ê çepê di kabê kabûkê re çû ê rastê di vir re çû ê min jî ket. Û em nizanin em çû gihîştin misteşfê. Li wê derê jî em di sê re tê de bûn û em derketin û em çûn malikê. Ba me dî wel meşfê man, şeş roja min misteşfê man. Arta birîndar herb mekin bû, teyara ser Efrînê û ser gelek menatîqê hidûd û der û gunda dixînê û midfe'ê wa û derê wa yanî ji 125 kîlometr cebhe ser me vekirin. Derdûrê Efrîn teyara û midfe'ê û der şixulandin. Paşê ku cêş hur ketî. Birînê me derman kirin, kurê me derman kir, bûka me derman kir. Em di wir de man û û ciyana me hana derbas bû û em di vir ve derketin. Ê demê ku te ew dîmen bi çavê xwe dît bavê te û diya te yanî tu pê te hîs dike yanî êdî jiyan nema. Yanî kesê ku bar li ser milê te rakirine ew kesê ku bar li ser milê te rakirine ew kes nabin. Yanî hemû pêdivî ji te re diaminandin, hemû ihtiyacê te çêdikirin û tenê tu ji bo kêfxweşiya te. Êgê ew wek dibên kanî hate ziviran, hat qutkirin. Di wê demê de yanî tu pê dihesî kanî qut bû. Kanî qut bû êdî jiyan jî nema, av jî naherikî. Ehmed ji malbateke xelkê gundê Gulbînê ye yê ser bi herêma Babê. Berê koçberî Efrînê bûbûn. Di dema êrişa hikûmeta Sûriyê û Artêşa Azad a Sûriyê de xwişka wî Barîne şehîd dibe û termê wê bi awayekî hovane ji aliyê hêzên ser bi Tirkiyê ve tê têkdan. Dawî 2012 de netîcî êrîşî Hêzên ku navê xwe dikirin Cêş el Hur û her wiha ê Cebhet el Nesra û zextê wan li ser Kurdî herêmên Babê mecbûr bûn wek malbatê me em berê xwe bidin herêma Efrîn ji me ê herî nêz bû. Em li wir çor pênc sal man û em pêre ji koçberê vir bûn. Di Efrîn de jiyanê me di di sifrê de dest pê bû ji ber ku her tiştî me ji dest me çîbû yanî. Milkê me, malê me, tiştê me yê hewî gî talan kirin. Yanî em bên koçberî, dawî de navê xwe koçberî ye yanî em li me tiştekî dilê me rehet dikir ew xelkê Efrîn bû. Ji ber xelkekî Yanî jiyan vê re dikanî rehet bî. Tiştê palkê balkêş hin hebûn malbat hebûn ereb bûn. Wisa piştî ku însanetî miletê Efrîn dîn diaxivîn digot meselen bi awayekî rehet digot digot zarokê me di nav çeta de ne, zarokê me di nav filan grûbî de ne, zarokê me Cebhet Nasr ne. Me digot Eger zarokê werin win çima hatin vir? Digot zarokê me em şandin. Digot Efrîn cîkî aram e. Yanî şer jî exlaqê xwe heye, şer jî uslûbê xwe heye, terzên xwe hene. Lê dewletê Tirk Yanî ev terz terzî çeta ê ku binketin destpêkê ku Tirka dîsa ewna perwerde dikirin û dişandin ser me. Ji terzî çeta xerabtir êrîş li ser Efrîn dihat. Çetê ku êrîş dikirin dihatin naskirin. Yanî li Ezazê filan malbata, filan malbata kî bû? Ew grûpê xwe heye meselen. Em nas dikin yani cîranê me, cîranê me ne. Zanibûn va însana were ne mumkin e ku ku tiştekî başî bike. Û ji ber ku tu hicetê we jî tune ku hûn êrîşê me bikin yanî. Hûn çi dixwazin meselen? Digotin rejîm, rejîm tune bû. Digotin Efrîn êrîş, Efrîn cara tu cara êrîşe kesî nekiribû. Tersî wê Efrîn her tim alîkarî demê ku êrîşên DAIŞ dihate ser wana, Efrîn alîkarî dida wana. Malê derî xwe ji wan re vedikirin. Yanî 2014, 2015 dema DAIŞ êrîşa Mar'e kir û Ezazê kir, milet koçber dibû dihate Efrîn. Ne tenê milet, tenê birîndarê wan jî ê ku bi şerê DAIŞ dikirin dihatin cem me. Mihemed Bilo nexwest Efrînê li şûna xwe bihêle. Ew rojnamevan e, bi taybetî di dema êrişa ser Efrînê de Mihemed karî hinek bûyeran bi kameraya destê xwe dekomênt bike. Yek ji wan vîdeoyên ku tomar kiriye di medya civakî de deng da dema hevdîtinê bi jineke bi temen re li nav Efrînê dike bi navê Sînem. Pîra Sînem va ye. Pîra Sînem e. Milet kesik nema, kesik nema li vir. Ez jî çûm Dêndirêjê, ez hatim heke te têlerim. Îşanê bi xwe re li mal nikanim bişkinin. Dest avêtinê xwe wê. Berê me karê rojnamegeriyê dikir yanî berî krîza Sûriyê lê hema bi awayekî dizî me dinivîsand di rojname û belavokên kurdî de. Di di dema ku şera şerê Sûriyê dest pê kir bi awayekî yanî herefî mîhenî ez derbazî nav vê karî bûm. Min gelek bi gelek kenal û malper û rojname re min kar kir. Ez zarok me, em gotibûn ku DAIŞ'ê hatin salonê û em hatin çotê berberê li wir mêrikan sikinandin bû xet herin herin û cîcik din çi yekê din hat got tişt tune ye herin û paş em hatin me nedihat. Ev vîdeoya ew salonek ê rikaba ê bîneka ji ji gund baz didan ji gundên Reco. Gundê Zerka, gundê Eşwînê. Ji van gundan salonek ji 14 kesan dixwestin ji ber şer, ji ber topbaranê baz din, hatin gihîştin çata gundê Berbenê, ber ve Efrînê dihatin. Hat hat topbarankirin ji aliyê topxaneya dewleta Tirk ve. Rewşa rojnamegeriyê di devera Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê berî ku ev şerê Tirkiyê were ser deverê yanî bi xwe ne rewşekî îdeal bû yanî mîsalî bû. Kesên ku li wê derê kar dikirin, karê rojnamegeriyê dikirin gelekî kêm bûn yanî. Dewleta Tirk di roja yekê de, di roja yekê de ku şer dest pê bûyî şerê me kir. Yanî em şeş heft heb bûn ê rojnamevan di hundirê dikir. Hewl da ku karê me asteng bike dewleta Tirk. Di roja yekê de rabû enternet li ser temamî devera Efrînê qut kir. Da ku em yanî ne wêne ne vîdeo yanî di hundirê heta deh roja de me nedikarî wêneyekî yan jî vîdeoyekî derbixin derve. Ev vîdeoyek jê ye. Ev dayikê Kurd li ser zarokên xwe yê şehîd bûne digirîn. Devera Efrînê bi xwe bi rastî li dûrî. guhdana rojnamegeriya cîhanî bû berî şer. Dema ku şerê Efrînê dest pê bûyî di bîstê meha yekan de em bi carekî ji wî şerî re ne hazir bûn. Em bi xwe giş em dikarin bêjin welatiyên rojnamevan bûn ê ku di hundir de kar dikirin. Yanî kesî ku sehafê yanî rojnamegerî bi awayekî akademîk xwendibû tune bû. Kim ku jê yanê çêbîn teyre wextê lê dida yanê miletê sifîlekê çû bi yanê meselen vana ji bo şerekê hatine bê şera jî meselen gotin em bûye pekê ye pejê hatine ne rast van. Heger em ketin qobo em ketin bin erdo zorê me berbero qêrqêro me canê xwe dev xwe kir. Me got heva êkê dibê ekê li ye pekê xim. Li me denyo naxe. Çi qasa zor û zehmet hat ser me em derneketin. Çi qa gund hene em gî ketin Efrîn. Ê zorê xwe, ê bi erebê xwe, ê bi hêsinê xwe gul Efrînê naxe. Em no medenî ne. Yene milet çi fikirî? Got yene belkîm teyre meselen sifîlo naxê diketin nûbenda Efrînê. Û nûbenda Efrînê jî meselen rûyê de dawiyê lê xist. Yene ne meselen me got ev qestî vî li LPK ya pezêx dixê no ne we nabî. Li me sifîlo jî dixist. No sifîlo wextê naxê çima koçber dibê? Herî te jê re çêkirin şondin bajarkî biçûk e. Be lo hevok bi vê hêbetê, bi vê hêzê, bi vê wehşiyê ser vî Efrînî sekiniye. Yanî ecêb mo. Axirê em mecbûr man em derketin. Rê yek e. Rêkê Weqoso, milet, rêkê Efrînê tev de bes rêkek e. Bi ereba vo, bi milet vo, bi şeb vo. Hana ye û di wî miletî de, na wî şebî de, na wî zehmê de û qesif kir. Di wir de. YPG di wê wir de heye. Şeb e, milet e. Û lê xist. Ê mir, ê ma, ê xwe xelas kir. 20 cara me bar kir. Dêkê min pîr bi min re ye. Dêkê xwe heta min kir îçî qebû min xelas kir qiçikê min man. Heta min qiçikê xwe revandin dêkê min li şûn min ma. Û lê dixînê û li ser hev lê dixînê. Li pêşê me hat li makînakê xist ma hele tu dibê şarî te bi hevala re ye tu dibê PKK ne û îrhabî ne û nizam çi ne. Ma şarî te bi milet re çi ye? Di manê 40 milet dixê ev mileta tî lê dixînê û êkê ji gundî xwe derkevê here êkê ser dafonî te bixwe êkê ji te re bêlê û here. Manê çi tu li ser vê rêkê sikinî û tu lê dixînî. Însan yek bi yek vediqetand û bi tayarê lê dixist. Leyla nişteciya Cindirisê ya girêdayî bajarê Efrînê ye. Ew diya çar keçan e. Sê ji wan bi wê re dijîn û ya mezin jî şervan e. Hevjîna wê berî şerê Efrînê koça dawiyê kiriye. Wê çaxê ji tirsa bombebarana Efrînê reviyan û bi zehmetiyeke pir mezin karî her sê keçên xwe yên piçûk derbas bike û bigihîne Kobanî. Û em rûniştin dîsa me ber xwe da. Bi wê yekê gî nekir artaq teyare hanîn ser me. Ma ber derbê teyarê jî ma ti tişt domiş nabê ge. Me Birçîbûn jî dî, ma serma jî me dî, me her tiştik dî. Me çi nedî, bê te çi nedî, bê te çi astengî nedî, me gî dî. Her seke li ser rêkê tirên dê wextê doxê em ji Efrîn derketine. Ê dêkê xwe li pişt xwe li ser rêkê hiştî kî ye, ê li ser rêkê mirî kî ye. Însan tûn bi tûn, tûn bi tûn yanî netê hewldan. Wellelezîm kalek bi me re bû fiqîre bi rê ve mir. Çakir nocikî ki conî xwe xelos kin. Pîr wergî dîsa bi me re hew pîro jî fiqaro çakirin ser rêkê û çûn. Yanî tikî conî xwe xelos kî, tikî li cenozî xwe biheyrî. Îl nav çavê te ye, tayre li hofê te girtî û îl te dixînî. Ma hev çitil qanûn e, hev çitil demokratî ye di heyatê û di dewleta de. Di orta qondî em direvîn me xwe dikir dera û me xwe vedişirt tişt piranî bes me qezîfe didîn bes makîneyê gihatî lê xistî mêrik dî çi makînê de şewitiye hewa li pêşî çavî me bû. Vana dagirîn Mesîma qezîfe hat li pêşê rêkê ket hew dî çi ew ê de gî di axê de û gî di gemarê de man de dagirînê kî çi bikin fiqara. Dagirîn dagirîn orta kabê me mera nakin. Orta qosiya em tirsîn qosiya Mesîma tirsîn orta kabê me mera nakin em ji ci derkevin em herin derik din ev tar bê midêkî xwe li şûn xwe hîşt. Çeteyan û darê êrîşa Efrînê kirin. Teyra rutbî sivîla dixist. Ne sivîl zanî, ne heywan zanî, ne tiştik zanî. Û piştî wê jî zata ez ez birîn bîm hatim xestê. Zorê min jî nav şer de man û zorê alemê tev de man. Dî wê re jî piştî wê em hatin zata em hevala bira kirin xestê. Yanî mile jî pir êşek dî, pir zilm dî, malê alemê tev de xerab bû. Wextê heftî û pê heftî û çor teyara ro kirin ser me, ne gu sivîl, ne gu eskerî, ne gu pîr, ne gu kol giş digoxistin û heta em di wi derê de jî gî xone hedimodin ser sivîlo de. Gi pîr û kol di bin domon çûyîn derxistin êkê derxin nikênin gî di bin de yanî çûyîn şehîd ketin. Ez birîn bîm hatim xestê, zorê min jî nav şer de man û zorê alemê tev de man. Dî wê re jî piştî wê em hatin zata em hevala bira kirin xestê. Yanî mile jî pir êşek dî, pir zilm dî, malê alemê tev de xwe re bû. Paşê be'dî wê û şûnde em derketin li wê derê, qorta çete bi me ve nêzîk bû, yekî cîranî me hat em bi direktorê xelas kirin. Em çûn gundikî di. Elesos dixîn em di qad û qebû de bûn got kolê te şehîd ketiye. Yani hema bes zorî xwe xilas kir bes tişt nema. Yani yani hewlo ser me de hatin yani insan heywan we nake yani insan di dinyê de kes we nake yani. Ne bê eva rêke tişt nehiştin. Ki şewta de hemî yani düz dikur û dat. Heta şîrî qiçko nemo, heta hefadê qiçko nemo, hînê zehmetî pir ew me kişand. Heta zorî çûçik yek solî di nav me de bûn, yek sol nîvî di nav me de bûn, pênc solî di nav me de bûn. Yanî we zorûna di wê 25 rûna de zehmetî pir kişand, giştiko kişand. Xelkê sivîl pir şehîd bû. Hemî yanî bi ereba diketin tong top ê tanga datin ereba diket teyara lê dida sivîla dida kesî wan xilas kitine zorî şûne diman. Ba'dî kolî min birîndar bû şûnde ez hatim Efrînê. Ba'dî Efrînê û şûnde em hatin Şehbe. Li Şehbe em hatin Kobaniyê. Piştî şer ama nêzî hêvekî kêmê hêvekê bû. Rojekê em li Cindirêsê bûn, ez di nav hevalê xwe de bûm. Wisa min li Facebook meyze dikir fîdyo li ser Facebook û ser ewê YouTube bela bûbû ku jinekî şervanekî Kurd esîr girtine cenazeyê wê ketî dest wan e û di wir de min nizanbû ku ew cenazeye barîn e. Min nizanbû ku barîn be ya jî nedihate fikrê min ema dîsa ez pir di va ewî fîdyoyî edişiyam. Ên çawa cenazeyekî jinekî Kurd ser disekinin û bi hovîtî xwe û yanî tiştekî bê exlaqî, bê demîr, bê wijdan. Piştî rojekî ku ez her navê saetekî û saetekî ez fîdyo meyze dikim. Ez dixwazim zanibim kî ye. Yanî hîsek dihate min ku ez nas dikim. Piştî rojekî min tê nav daxistin Barîn Kobanî. Ema dîsa rismê wê suretê wê tune bû. Bes nav daxistibûn. Ez jî zanim navê xwe Barîn Kobanî bû. Min digot hewe ne hewe dawî de min dî ser. Facebook rismê wê daxistin. Di wir de êdî me zanibû ku Barîn e. Êvar bû işte hevala ew hevalê min min re gotin got tu gerek herî xeberê malbatê dî tu malbatê dî. Ji bo ber yanî tu kanî tu dayikî xwe ew bi tenê bi rastî yanî min nizanibû ez çawa herim ez ji dayikî xwe re bêjim. Namre şehîd barî namre. Namre namre şehîd barî namre. Borîn şehîd kir. Ke çi bî ma. Û borînê jî zotî ez pir êşandim. Ne bîr dibe û ne jî her ku tên wanî min birînî min nivedikin. Her ku yek tê wanî min ro li ewê dike. Ez hesim min ho şehîd ket. Wan got ne vir jî kulfetî miherek derê ket zorî zorî zorokê miherek derê ket. Em li Efrîn bi qelşî li ber hev bûn gê. Yek çû Tebqa yek çû Qomişlî yani miherek derê ket. Ji neh zorî wan Ehmed tenê li bo min. Şehîd ket bi şiklekî û miro got dest hoşa kûçko de şiklekî. Canê wî qut kirin, çek kirin. Ne şehîdekî nû li odî bû, ne sîlahê bi ber wan bisekinî û bi şehîd biket û ne winî bû. Lê şehîdî wî pir êşegê xwe pir bû. Heta niha li televîzyonê li ez ser telefonê dinêrim kes wanî nake ne gawir wanî dike ne kes wanî nake li. Ba'dî mir hûn jê çi dixwazin ne mir dikeve dest wan. Navê min Barîn Kobanî ye. Ez hatim Şehîd Şîlan. Wisa çawa bêjim yani naskirinekî wisa rêxistinê re kêm bû. Hevala Barîn nav piskevîta Sekîn ew hevala Îrava. Ê erê li keçikî kurdo gişkî yanî gî keçikê me ne gî pê mero dêşê bes yanî îk mero cigerî mero çikek zêdê. Yanî gî mero wono vo qê evistoye û olon vo tevê ye gî nûlî wê yanî bû. Erê ser yo mero dêşê bes Cigerî mero zîde mero dişî. Tevî birîna dayik û bavê wî şervan nikare tu karekî bo debara jiyana wan bike. Divê ew bi berdewamî xizmeta wan bike û wan ji şûna xwe nehêle. Bavê wî dibêje, Ez wiha dibînim kurê min jî weke me bêling e. Ez dibînim hew jî bîna min bûye. Wek min bûye. Çima? Hew nikare nîv saetê me berde. Heta hew jî wek min e. Jiyana min rojana bi jiyana wan ve girêdayî ye. Yanî çawa ew rojana derbas dikin ez jî bara derbas dikim. Sibe bi sibe saet 5 ez radibim dayika xwe derdixim tuwalet bavê xwe. Ji ber wêna yanî hinekî ew bi êşekê min dihesin yanî. Demê ku min şiyar dikin saet 5 ê ew pê dihesin ki îşkencê li min dikin. Bes ez di xwe de dibînim tiştekî xweş e. Li vê derê jî bî pênc meh ne ez ser vo textî me. Ket hêva pêncê ser vo textî ez jiyanê xwe derbas dikim. Ê kurê min û bûka min xizmetê min dike. Yanî nikanî saetekê min bêlê herê çarşê tiştekî hûnê were. Kerebe qut dibe em nikin kerebê rakin. Ez nikim ji vir ez daim erdê ez zem piçik av vexim. Yanî heyetî min hona derbas dibe. Pir zor e ji min re. Pir çetin e. Hêvî dibêjim. Ez nikim perpêş. Dîmenên tên bîra min tiştina la. Na zulmê li vî dikim. Ez zulmê dikim. Kurê xwe dikim. Dilê min de ez dixwazim berî her tiştî dayika min kêfxweş be. Bavê min kêfxweş be. Ji ber ku ew tu cara bê hêvî nemane yanî. Tu cara tiştek ji xwe qut nekirine. Tu cara gera xwe qut nekirine. Li ser malbatê xwe, li ser hevalbendê xwe, li ser malbatên xwe giştî. Ez dixwazim çongên wan werin çêkirin û ew jiyana xwe êdî wek berê vegerin. Ev hêviya min e ji bo wan herdu. Demê ku ez wan kêfxweş bikim, wê demê ez jî kêfxweş im. Ji ber ku wan ane ez anîme vê dinyê. Yanî gine ji wan va ez nedihatim, ez tune bûm. Ji ber wê ne gerek ez her tiştekê bikim çawa wan ez xwedî kirim heta roja me îro niha. Cokê min di xewnê xwe de dît. Lingê min bi min vane ez li hewşê me, ez xwe re dûr hişîniya xwe re diftilim û wek dibe ez dûr darê de xwe re diftilim, ez se dikim yanê tiriyê wê heye, hişîniyê wî heye. Ez dibêm lingê min çûbûn, çû hûn meselen ez hatim nav hişîniyê xwe digerim. Pir kêfxweş bûm. Min çavê xwe vekir. Ya Rebî ne lingê min hene û ne li hişîniya xwe me, hewşa xwe me. Eger tîne li ba min bê Awaza min ji bo kê ye Ev dilê min ji bo çi ye lê lê Her tiştê min ji bo te ye. Va nalîna sazên min, awaza min ji bo kê ye? Helbesta min ji bo çi ye lê lê? Her tiştê min ji bo te ye. Helwesta herî zehmet di jiyana min de a ku ez nikarim yanî bi carekê ji bîr bikim. Gava ku min biryara derketina ji Efrînê standiye. Hingê bavê min ê 85 salî Hingê bavê min û mervê min sê malbat çar malbat ji gundewarê Efrînê penaber bûn ji dest toparanê hatibûn cem min malê rûniştî bûn. Biryara herî zehmet ku min standî ku me ew li jû xwe hiştin ji ber ku min zanî yanî eger li wê derê ez bimînim wê întîqamê ji min bikin bi rastî. Yani ew biryara ku min standî biryar gelekî zehmet bû. Vê biryara ew helwestê yanî ku bavê min ê 85 salî xwe davêje ser min ser min de digirî yanî bizanibe çiqas ev helwest zehmet e. Yani dundurê du saeta de min biryar stand carekî di emrê xwe de ez nefikirîme ez Efrînê berd. استعد مقاتلي الجيش الحر للتوجه لمعركة عفرين. Piştî ku em ji Efrînê em derketin mecbûr bûn êdî em hatin Kobanî. Piştî dagîrkirina Efrînê vê malbatê û bi sedan malbatên din berê xwe dane vî bajarî. Kobanî ew bajarê ku em niha dibînin di Îlona 2014 de ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve kete ber êrişê û bi dirêjayiya şeş meh û du rojan li jêr dorpêç û êrişa berdewam ya wan çekdaran bû. Di wê demê de 75% ê Kobanî kete jêr destê DAIŞ'ê. Ji ber şer û bombebaranê. Hemû kuçe û kolan û xaniyên wê xapûr bûn. Hemû nişteciyên bajêr jî koçberî sînoran û axa Tirkiyê bûn. Di dawiya rêbendana 2015 de Yekîneyên Parastina Gel bi piştmaniya Artêşa Amerîka û alîkariya hêzên Pêşmergên Kurdistanê karîn hemû axa wî bajarî ji dest çekdarên DAIŞ'ê derxin û rizgar bikin. Niha Kobanî bûye stargeheke aram ji koçberên bajarê Efrînê re. Yanî Kobanî di xeyalê me de çawa ku mînak bû di di milî berxwedanê de bi rastî ew mînaka jî yanî di milî keremê xwe de di milî pêşwazî dilê xwe vekirin. Em demê gihîştine Kobanî tiştekî îşê me yanî sivik bû. Yanî me ji ber vê yanî milet dest ji Efrînê got berdin me got milet dest dirêjî nomîsê neke yanî. Milet ji ber vê yanî em milet derket. Û ne ji ber vê bo jî milet dernediket yanî heto nefesî tolî gi çi komkujî çêdibû gi çi dibê milet gem moxê xwe bernadin. Niha li Efrînê çend grûbên çekdar yên ser bi Tirkiyê û Artêşa Azad a Sûriyê ve peyda bûne û dest bi têkdan û kavilkirina bajarê û sitemkirina li şêniyên navçê kirine. Kurdên ku Efrîn li şûna xwe nehîştine û li wir mane, dixwazin bi her rêyekê be ji wê bajarê derkevin û rizgar bibin, lê dibêjin hemû sînor li me hatiye girtin û derketin ji Efrînê pir dijwar e. Ji ber wê jî wextê û bîso dovinê ê de miletê Efrînê û bîso mû bîso nizonê no texrîb xonê çi xiro dibin, heywanê gende tolon bîn, her tişkî gende birin yonê. Tiştî gerekê te bibe, çavî me ne li tişta ye. Ti xê dişewtînê. Xê ti mala dişewtînê. Ge, ce, genim, çi ye nemet e. Xê te êr berdidê. Ti xê dişewtînê. Darê zeytûnê qidret e, te dibe îslam e. Darê zeytûnê ti xê gê hildikê. Dara çi kirî? Dexlê çi kirî? Wana çû kir, ê Tirka çû kirin, DAIŞ'a. Jinid wan revandin, qiçikid wan revandin, pere li ser xwestin. Tê herî filan meblexî tê hûnî werî tê pero hûnî werî heta em vê kesî em berdin mer te qiçikê te ye ge çî te ye ge jinê te ye em ê berdin. Ev grûpê di îslamîst telefonê li cadê bi dest te bigirin ji dest te distîne. Yanî telefona te bi dest te de ye telefonê radikin. Ji ber vê mesela yanî teswîr û tiştî karê wisa çê çênabe. Û Efrîn derk cerkî ku hatiye dagîrkirin heta niha dewleta Tirk nahêle ku medyaya cîhanî derbas be. Çel jin di hepsê de bû. Ortaq hew jin na îxtîsab dikirin, lê dixistin, her tiştik pê dikirin. Na li vi derê li Şengalê çû kirin, xelkî na ku di Efrînê de mayî seî milet xwe xelas kir, bi namûsê xwe, bi kerametê xwe xelas kirin, lê hema ê tê de mayî pir êş dî. Di Efrînê de tê bîra min roja ku ew ew îlanatê ê toroqî hatine belavkirin, keçik wek teheddî derketin cadê bê şer. Yanî milet Efrînê jî bi radest nebûye bi carekê. Hewl dide yanî nasnameya devera xwe ya Kurdî biparêze. Haliya Efrîn vê halî de ye. Motorkê be qopîkî dibînê didizê. Erebakê dibînê didizê. Bibînê yekî çend qirş xwe şixilê yekî xwe pê îdare kê, ê bi şev û yaqê bigirê bibe û qeyb kê. Wê pere no jî bistînê û hîn telefîn xwe don okê, hoq û pere ti tînê tînê tinînê. Her roj bûyerên kuştin, talankirin, dizîn, girtin, kuştina di bin êşkenceyê de, şewitandina daristanan, çiyayên me yanî dar û darên zeytûnê dişewitînin, ev kelemên Sidîganê ku ji heqa sal de ev daristanên xuristî dişewitînin. Sûkayetiyê bi bi mezel û cîgehên pîroz tên kirin heta roja îro. Piştî malwêraniyên ku hatin serê wan, beşek ji koçberên Efrînê ber bi welatên Ewropa ve reviyan. Koçberên ku li bajar û bajarokên Rojava ne û hinek ji wan jî li Başûrê Kurdistanê ne, bi hesret bendewarê wê rojê ne ku navçeya wan azad bibe û vegerine ser cih û warên xwe. Helma min ez dixwazim lingê min tîkevin û ez vegerim nav axa xwe. Ku nan pîvazekê ez bixwim besê min e û ji min re ez însanê tewr û dewlemend im. Ku em herin mila em Efrînê de bimirin, em vê ortino nemirin. Yanî milet zêde giridonê oxê xwe ye. Û her kes biftile ser ciwarê xwe û ê min jî tiştê tev dixwazim berî gî lingê min têkevin gi li Efrînê ekê vegerim gi ekem Ewropê gi ekê ku de herim rêkek doxrî pişî min bikin. Li wi derê me şehîd dane. Seîdî şehîdê me jî li vi derê jî hene lê hema em ê biftilin ser erdî xwe û îşala bi îznê Xwedê îşala wek dibê î yanî wek ereb dibên sahîbilheq tim bi delal e. Lê demê ku te didî ev zarokana jin, kal, pîr, berxwedanî, Efrîn, rindbûna Efrînê, xwezayîya Efrînê, Di wir de te zanî Barîn ji bo çi xwe feda kir. Û em hêvî ne jî ku em ê rojekî vegerin malê xwe, her kes vegere malê xwe, ev şerê Sûrî bi dawî bibe, koçberê Sûrî ku ku li kîjan alî Sûrî be, kîjan bajarî dibe, yanî ê ku çû Ewropa, ê ku ew vegerina malê xwe, em nêv aramî de û biratî de, hezkirinê de jiyan bikin, em di va hêvî de ne yanî.